Siyasetvanên Kurd li ser rewşa Kurdistanê çi dibêjin? Partiyên Kurdistanî Pak, Tevgera Azadî, PSK û PDK Bakur li Amedê dawiya hefteyê daxuyaniyek belav kirin li dijî helwesta dewletan li hemberî Herêma Kurdistanê. Serokê Partiya Demokrata Kurdistana Bakur siyasetvanê Kurd Sertaç Bucak daxuyaniyê xwend û anî ziman artêşa Iraqê bi piştgiriya Îranê Kurdistanê dagir kiriye. Em wê dagirkirinê yû reş dikin. Wî îfade kir, referandum demokratîk û meşrûyek ku Kurdan ji bo serxwebûnê gotbû erê. Di roja 25 û 2017 da bi referandumekî demokratîk û meşrû bi rêjaya ji 192.73 ji serxwebûnê re got erê. Parlamento û hikûmeta Herêmê Kurdistanê li hemberî plan û stratejiyên Îranê dagirker li roj hilata darîn bendekî esasî û giring e. Berdevkê Hereketa Azadiyê Ayetullah Aştî jî ji van geşedanan dewleta Amerîkayê sujdar dibîne. Amerîka li gora nerîna me cardin xayintîl Kurda kir, heme bi Kurdiyîtî. Serokê HDP Amedê Cebal Lêgara jî dibêje divê Kurd ji xwe re rêbertîkî nû û partiyên nû ava bikin. Gelekî Kurd ji xwe re rêbertîkî nû, partiyekî nû li xwe ava bike deynin holê. Her wisa diyar dike ku heta Statiya Kurdan çênebe, aramî jî çênebe li rojhilata navîn. Goraviya tekliya xwe çêkin. Li te dîrokê de em mêze dikin. Türkiye, Sûriye, İran, Iraq çawa qala Kurda dibe çiqa nav wan da çelîşkî hebe, çiqa menfaetê wan neyên cem hev jî qala Kurda dibe van çara yek dibin. Van îro jî sê Iraq dewlet dîsa yek bû. Dîsa Kurda statû qebûl nekirin. Wek 7 sale Kurd çawa bê statû dewam dike, vana jî dixwazin dîsa bê statû Kurd dewam bike. Dünya zane ki çawa Kurd bê statû bibe, rojhilata navîn da istikrar çênabe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.